Nizanim tê bîra we yan na. Eger we ji bîr kiribe ez ê bînim bîra we. Berî niha min ji we re gotibû eger hûn li welatekî Ewropî ne we serî li mafê penaberiyê daye, we mafê penaberiyê standiye, divê tu agadar bî yan jî hûn agadar bin. Nabe hûn biçin welatê ku hûn jê çûne. Meselen tu welatiyê Sûrî te çûye li Almanya mafê penaberiyê standiye, qedexe ye tu biçî Sûrî. Eger te bihesin wê wî mafê penaberê ji te bistînin, tiştekî qanûnî ye ev. Li Swêdê haleteke bi vî rengî çêbûye. Çi ye? Penaberekî Sûrî bi navê Mîrad Mihemed ku li Swêdê wî û malbata xwe mafê penaberiya siyasî standibûn, piştî ku bi serdan çûne Sûrî vegeriyane, Daîreya Penaberiyê ya Koçberan li Swêdê bi wan hesiyaye û mafê rûniştinê ji wan standiye. Berpirsa Daîreya Koçberan dibêje dema ku ew tên ji bo mafê rûniştinê bistînin dibê li Welatê wan jiyana wan di xeterê de ye, ew ji welatê xwe riviyane, lê piştre jî bi dizî vedigerine welatê xwe, serdana welatê xwe dikin. Ev ev xortê ku we li ser ekranê dîtiye navê wî Mîlad e. Berî niha li Norwêcê jî piştî 20 salan mafê penaberiyê ji malbateke Sûrî hatibû standin, ji ber ku gotibûn ew ji Sûriyê reviyane, Piştre jî bi dizî ji Norwêcê bi serdan çûne Sûriyê. Ev e ew kesê ku mafê penaberiyê ji wî hatiye standin ji ber ku çûbû Sûriyê bi serdan. Pênc lêkolînerên Sûrî bi navê Nasnameya Herêmî û Parvekirina Îdarî lêkolînek belav kirin. Di lêkolînê de behsa cudahiya di navbera nasnameya herêmî û nasnameya niştimanî û têkiliya di navbera wan de tê kirin. Nasnameya niştimanî çi ye, nasnameya herêmî çi ye? Ev lêkolîn gelekî girîng e. Çima girîng e? Ji ber ku girîngiya hebûna Kurdan li Sûriyê eşkere diyar dibe. Em nav li wir dikin Rojavayê Kurdistanê ji ber ku beşekî Kurdistanê di nava axa Sûriyê de yanî kî qebûl bike qebûl neke ev karê wan e lê dîrok vê yekê dibêje. Kurdistan bûye çar parçe yê Sûriyê em jê re dibêjin Rojavayê Kurdistanê. Li gorî kesên ku di vê lêkolînê de kar kirine, piştî şerê li Sûriyê ji sala 2011 ve Sûriyê di navbera hêzên eskerî û mezhebî de hatiye parvekirin. Niha hem di warê îdarî de hem jî di warê cografî de Sûriyê çar parçe ye. Çar hêzên sereke Sûriyê hukm dikin. Hikûmeta Sûriyê, HSD yan jî Rêveberiya Xweser jî di nav de ye. Piştre Îtîlaf, hikûmeta wê heye, jê re dibêjin hikûmeta demkî û Cebhet Nusra hikûmeta wê jî navê wê hikûmeta Înqaz e, navenda wê jî Idlib e. Ev her çar hêz Sûriyê îdare dikin.